Silav gelî bîneran. Ragirtina alîkariya biyanî di nav de jî karê rêxistina USAID, karvedan û reaksiyonan li seranserî cîhanê vedidin di nav de jî wekû me got li Sûriyê. Ji bo em bêtir ser vê mijarê rawestin nuha mêvanek li vir li stûdyo bi me re ye birêz Îmad Hac tevlî me dibe. Ew wekû koordînatorê bernameyan li rêxistinekê li Washington kar dikir. Kek Îmad tu bi xêr hatî Dengê Amerîka. Gelek spas. USAID û alîkariya biyanî û ev qerbalexa ku li derdora wê çêdibe, çima dinya bi vî awayî behsa ragirtina alîkariya biyanî dike? Em ê dûr werin ser erk û karê USAID, lê bi giştî tu dikarî ji me re bêje çima ev mijar yanî ev raportên li ser ragirtina alîkariya biyanî li vir bûye rojev û çima dengvedana wê li seraserî dinyê vedayî? Li serê seranserê cîhanê alîkariya Amerîka jimara yek e, 26 sedî alîkariya welatên yê ku karîsetê de ne, yên xêzaniyê de ne, yên hewcet in. Ji ber wisa şûna wê gelek mezin e. Kesek nikare wek şûna wê bigire. Yanî em behsa welatên ku şer lê hene, li Efrîqya, li Amerîka Latînî hejarî heye, li Rojhilata Navîn û welatên ku şer lê çêbûne, yek ji jêdera serekî ya alîkariyan ew e ku ji Amerîka tê, ne wisa? Belê, belê. Amerîka li budceya sala 23 26 sedî Li budceya hemî welatên cîhanî daye alîkariya geşpêdana navnetewî û yan mirovahî. Kek Îmad me behsa hinek rengê wan alîkariya kirin ew ê ku bi riya çi bi riya USAID bi yanî Ajansa Geşepêdana Navnetewî ya Amerîka çi jî bi riya Wezareta Derve yan rêxistinên ser bi Wezareta Derve gelek proje û bername hene. Me gele me behsa hineka kir lê tu dikarî ji me re bêje çi ne ew Alîkariya ku bi rastî ev welatên ku tu dibêje li Efrîqya û Asya û Rojhilata Navîn û Amerîka Latînî sûdê jê werdigirin. Yanî ew proje çi ne heger tu bi çend heba bi nav bike? Projena weke yê yê mirovahî weke tu dibêje xwarin e, nan e, ava vexwartinê ye, kesê penaber in, koçber in, şeperze bûne, pêwîst e wê alîkarî, ew alîkarî rawestê, Bisekine gelekî zehmetî û astengî ji bo wa xelkan çêdibe. Ji ber ku hikûmet nîne yan kesek nîne xizmeta wan bike da jiyana xwe derbas bikin. Û hinek ji rengê alîkariyê em bêjin weke alîkariya rêveberiya û civaka sivîl e. Weke em bêjin mafê mirovan, mafê jinan, dadwerî, Berpirsyar e kesên ku mafê mirova mafê mirova weke dibêjin binpê kirine. Binpê kirine. Belê. Yanî tu kesekî di vî warî de dixebite, ev backgrounda te ye. Tu çawa dibîni li van welatên ku em behs dikin tesîra wê ji ber ku divê em ji bîneran bêjin jî alîkarî Ne tenê bi riya perayê re ye, lê bi riya alîkariya rêxistinên ku vî karî dikin. Rêxistinên ku piraniya wan neçar bûn ku çalakiyên xwe, operasyonên xwe wekû me dît li holê jî rawestînin, ji ber ku jêdera wan î serekî ya piştgiriya darayî ji Amerîka bû. Li gor şopandina te li van welatên ku tu dişopînî, Xelk çi dibêjin yanî? Xelk li ser vê biryara ragirtinê ji xwe wek min got jî yanî 90 roj e, piştî 90 rojî ev lê vegera han xelas bibe em nizanin wê wê çi biryar ji aliyê hikûmeta Amerîkî derkeve. Lê bi giştî xelk çi dibêjin? Ev kesên karmendên civaka sivîl, karmendên mirovahî ew gelekan karê xwe winda kiriye lê Li ser bandora jiyana rojane ya xelkê ev bandora vê yekê çi ye? Bandoreke gelekî xirab e mezin e. Metirsîke gelekî mezin heye. Ji kesê ku kar kir weke min û gelek hevalê min û hevkarê min û gelek rêxistina li vê dê li Washington yan seranserên cîhanê yê ku alîkarî ji doner Amerîka bû ji kar karê wa ji destê wa çû. Demûdest yekser yanî? Yekser demûdest ji ber ku ew weke biryar hatiye rawesta, kar rawesta. Dinet duyem ke kes. Ne karê wa ji destê wa diçê. Ev rêxistin pêwîst e wê alîkariyê. Heger ew not roj gelek dirêj e. Yanî not roj yanî zehmetîke gelekî ji bo wan rêxistina çê dike. Weke dibêje mesrûfa ofîsê karê xwe rawestêne. Ji bilî va tiştan ev rêxistina bi salane kar dikin. Zanyarîk, zanebûk dane hev. Wextê tu sê heyva bêjê rawista û nikarî bê paşî va sê heyva de ser nigê xwe mênê wê têk çê. Baş e kek Îmad yanî anka em behsa her tiştî dikin yanî her tişt hatî rawestan. Ji ber ku biryar hat sendin ku ev ev ragirtin not roj jî dest pê bike û niha berdewam e. Lê dûrê wezareta derve hat û derket ku na hinek bernameyên din hinek bernameyên girîng pêdiviyên girîng û pêwîst didin xelkê wê berdewam bin. Çi ne ew bername? Ew bername weke nexweşiya AIDS, HIV, weke weke xwarina pêwîst e gelekî bi jinên ducan weke bêjin. Kesê zarokên yê ku kêm xwarin in, kesê em bêjin rizgariya jiyanê ye. Ew alîkarî jê re ne wê îro siba disba heftêkê de Rewşa wî zor xirab dibe ew rewşa wan zor xirab dibe. Bes Amerîka ev yek ranewestandin, ev tiştên serekî. Ev baş e, ev xaleke girîng e ji bo ji bo xelk zanibin ku ne hemû alîkarî hatin rawestandin. Belê, alîkarî yek jê geşpêndana navnetewî ye, aborî em dibêjin. Yek jê Alîkariya kesên ku ser mafê mirovan kar dikin, yek jê alîkariya leşkerî ye. Hinek jê ne yanî 88 sedî 2023 ji alîkariya Amerîka mirovahî bû û alîkariya aborî bû. 12 sedî alîkariya leşkerî bû. Wekû Ukrayna û welatên din. Belê, belê. Baş e kek Îmad yanî niha Te got jî Amerîka yek ji alîkarên herî mezin yên cîhanê li ser asta cîhanê di mesela di warê pêşkêşkirina alîkariya mirovahî de niha valahiyek heye. Heger herî kêm di van not rojî de wê kî welat kîjan welat wê karibe vê valahiyê bi kêmanî di vê qonaxê de tije bike. Eger na Kî amade ye ku bi hev re kar bike ji bo ku bi kêmanî ew alîkariyên li ser erdê pê pê hest nekin yanî ew xelkên ku vê alîkariya Amerîkî werdigirin pê hest nekin yanî çi welat dikarin cihê Amerîka dagirin vê qonaxê de? Em ne em ne bawer e kesek dikare cihê Amerîka dagire. Amerîka şûna wê yanî alîkariya wê gelek mezin e. Yani bê ji weke dibêjim min got 26% ji budceya cîhanê hanê hemî ji Amerîka tê. Ji ma re welatên demokratîk, welatên Ewropî em giştî em bêjin ke Almanya, Fransa, UK, Brîtanya, Holanda ew hemî bi giştî hindî Belkî wekî bi qasî Amerîka dikarin pira bidin, yanî alîkariyê bikin. Yanî heger hat û welatekî din jî got baş e ez ê vê valahiyê dagirim, dîsî jî nikarin wê mîzaniyê, wê budceyê terxan bikin ji bo ku karibin nêzîkî alîkariya Amerîka bikin. Tu lo dibêjî yanî? Rast e. Yê temaşe bike şer li Ukrayna heye. Îro pêwîstiya we bi sînorê xwe ye, welatê xwe ye. Percewendiyê welatê xwe ne. Yanî Amerîka tenê ne tenê budceya biriye, qut kiriye. Li 2024 Swîsre gote yek milyarî ema dibirin ji budceya geşpêdana navnetewî. Welat 17 welatên Gote nêzîkî 17 yan 18 milyar em va pênc salê pêş de em ê qut kin. Yek jê Fransa yek milyar e, yek jê Elmanyaya çar du milyar e bibûre. Baş e kek Îmad yanî Rêveberiya Trump çi dibêje? Sebeb çi ye ku gelek cara rêveberiyên nû tên Washington lê vegerê li karê hemû ajans û rêxistinên alîkariyê dikin di nav de jî ajansa USAID lê ev belkî cara yekê ye ku radiwestînin kar heta ku ev lê veger temam bibe. Ew çi dibêjin? Yanî rêveberiya Trump dibêje sedema wê yekê çi ye ku ev biryar stendin? Yekem jê nerîna rêveberiya Trump cuda ye ji nerîna rêveberiya berê Serok Biden. Serok Trump îro dibêje pêşî Amerîka, berjewendiyê Amerîka. Dido jê temaşe dike dibêje Yanî bi nerîna wan hikûmet, rêveberî bi xwe li gelek mezin e, gelek hin şûn hene pêwîst e ke karê xwe ne gelekî başî derbas dike yan bi kêr hatiye. Ji ber wisa ew weke wezareteke nû çêkiriye ya dibêjinê de Department of Government Efficiency. Eva ku Elon Musk serkêşiya wê dike. Belê yanî ewa dibêjin Da xerciya hikûmetê bi rêveberiyê bizanî bi birêkeke bi kêrhatî pêk bênê. Te behsa vê vê doj kir. Li aliyekî dibêjin em ê USAID wekû nimûne em ê daxînin, em ê bigirin bi tevahî. Lê axaftinek heye ku bibe beşek ji Wezareta Derve û niha wekû me destpêkê de jî got Marco Rubio Wezîrê Derve bûye rêveberê demkî yê USAID yanî wê çi çêbibe wê were girtin yan jî wê tevlî Wezareta Derve bibe li gor şopandina te. Bi rastî kes nizane gor şopandina min Elon Musk wek got em ê USAID em digirin. Lê Wezîrê Derveyê gote na em ê tênin li gel bin destê me bê li Wezareta Derveyê. Lê dimênê dengê dengê Kongres Parlemanê Emrîkî bê ew çi dibêjin. Yanî heta kîjan radeyê yanî mumkin e wek te got yanî rola Kongres heye ev biryar Hikûmeta cîbicîkar yanî em bêjin şaxê cîbicîkar em bêjin Koşka Spî kare biryareke wisa bide û eger na li Kongresê çi axaftin tê kirin li ser girtin ya hiştina USAID ya kêmkirina budceya wê ya tevlîkirina wê bo Wezareta Derve çi nîqaş li Washington tên kirin di nav Komariyan û Demokratan de mebesta min li nav Kongresê? Gelek jê nerazî ne li vê biryarê. Taybet li Partiya Demokrat li yê lê Partiya bibûre. Gelek jê nerazî ne. Taybetî yê yê ku dibînin alîkariya Amerîka Ya biyanî gelekî percewendî Amerîka pêş ve diçe pêk tênê pêwîst e rola wê gelekî giring e û ne biryara rêveberiya Trump de ne û USAID bigirin. Baş e gelê bîneran em ê herin navbirekê û careke din em ê li we vegerin. Careke din silav gelî bînerên Dengê Amerîka em vedigerin mijara xwe, mijara rawestandin yan ragirtina Alîkariya biyanî ya Amerîka li gel mêvanê me li vir li stûdyo birêz Îmad Hac. Kek Îmad me behsa bi giştî programên hikûmeta Amerîkî di warê alîkariyê dikir, bandora wan li ser cîhanê û ka hikûmeta Amerîkî dixwaze di qonaxa bê de çi bike. Ez dixwazim werim ser Sûriyê û di nav de jî Rojava bi taybet. Lê berî wê yekê Ez dixwazim ji bîneran jî re bêjim ku tu bi xwe kesekî bandora vê biryarê li te kir. Te di rêxistinekê de li vir li Washington rêxistineke ne qezenckar kar dikir û berî heftîkê du heftiyan e-mailek ji te re hat ku êdî karê we hatiye rawestandin ji ber ku karê we alîkarî ji bi awayekî dêrek ji Wezareta Derve distend. Bi kurtî tu dikare behsa ezmûna xwe bike, ji ber ku ezmûna te ezmûna bawer dikim bi hezaran karmendên ku bi wan rêxistina re kar dikir. Me bihîst roja înê êvarî wextê Washington rêveberiya bibûre wezaretê derve gote bê kar rawestê. Hemî yê ku me alîkarî daye we yan em ê dixwazin alîkariyê bikin yanî alîkariyê me daye wek bê rawestê. We wek her kesî bihîst yanî we ser dezgehên ragihandinê li ser sosyal medya we bihîst. Belê. Yekser em hemê ji kar destê me çû. Karê me hemî rawesta. Ke karmend em hemî rawestan em çûne malê xwe. Ji ber ku budceya we bi tevahî ji Wezareta Derve dihat. Karê me gelek jê ji Wezareta Derve bû. Hinek budcet ji Holanda ye yan ji Ferensa ye bes alîkar nake. Yani min bawer e ez Not bêhtirî notê ji budce ji Wezareta Derve bû. Ji Wezareta Derve ya Amerîka. Li Sûriyê wek karê we çi bû? Rêxistina we li vir li Washington e lê navenda we bêtir li ser Sûriyê û mesela karê li Sûriyê qonaxa şer û piştî şer hûn dixebitin. Lê niha çi Çi kar bû we dikir re hate rawestandin di encama vê biryarê de? Karê me mafê mirova bûn, paristina mafê mirova bûn. Li Sûriyê berpirsiyariya kesên ku binpên kirine mafên mirovan, dadweriya, karê min taybet, karê rêxistinê Li Ewropa kar dikir û her li Sûrî jî kar dikir. Lê Ewropa kesên yê ku sûcdar. Yê ku destê wan di îşkence û kuştina Îşkencina û kuştina xelkê li Sûriyê çêbû pê dibêjin universal jurisdiction, dadweriya cîhanî me pêk tanî, me ew kesa tanî dadê da me Berpirsyar bê ew tiştê ku xirab kiriye. Yanî anka ev kar hatiye rawestandin. Ev hemî hate rawestandin, karmendê me hemî hatin rawestandin. Mixabin weke vî wextekî gelekî pêwîst e û îro Sûrî tê ve çê. Rast e divê dema guhertina rejîmê li Sûriyê û ev guhertina rewşa siyasî. Belê. Baş e kek Îmad, em behsa Sûriyê dikin. Rola alîkariya biyanî ya Amerîka di Sûriyê de çi USAID û çi Wezareta Derve, helbet Sûriye jî bandor yanî ji vê ji vê biryarê dîtiye lê tu dikare bi kurtî ji destpêka şerê Sûriyê heta nuha piştî rûxandina rejîma Beşar el-Esed Amerîka çi alîkarî pêşkêş kiriye û bandora vê ragirtinê çi ye? Amerîka ji 2011 heta weke îro 18 milyar dolar daye alîkariya mirovahî û hinek jê aborî xelkê Sûrî kiriye. Keyê ku li hundirê Sûrî ne mane û yê ku çûne welatên koçber bûne li dorandorê Sûrî. Amerîka ew alîkariya herî zêde di van sala de pêşkêş kiriye. Jimare yek e yanî li her li cîhanê û li Sûrî taybetî Amerîka jimare yek e û herî yê welatên pêşgirî û dilxwazê alîkariya mirovahiyê ye li Sûriyê. Li Sûriyê rêjeya yanî rêjeya kesên ku li jêr hêla hejariyê dijîn li gor Neteweyên Yekbûyî 90 sedî ye. Belê. Yanî 90 sedî ji xelkê Sûriyê li jêr hejar kesnî hejar in li gor standardên navneteweyî. Heta kîjan redeyê alîkariya mirovahî ya dîrekt wê bandorê li wan kesan bike? Ya nehatiye rawestandin. Hemû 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 alî hemî hatiye rawestandin. Min bawer e hemî hatiye rawestandin. Sûrî îro 14 sala şer de bû. Yanî 13 milyon heye dibêjin li gorî ajansên UN penaber in, koçber in. Li hundir û derveyî Sûriyê. Li hundir in. Ti Ev welat şikestiye, ketiye. Sûrî pêwîst e bi alîkariyê. Îro bi taybetî vê demê de de pişî rêxistina bi taybetî Pişî ketina rejîma Sûrî? Pişî ketina rejîma Sûrî. Ji ber ku dewlet nîne. Belê. Baş e. Rêveberî nîne. Belê. Niha bi Yanî rêxistina we jî yek ji wan in. Lê hejmareke mezin ji rêxistinên Sûrî hene ew ê ku bi awayekî dîrekt alîkariya wan, rêjeya herî mezin ji alîkariya wan ji Amerîka dihat. Niha çi dikin? Yanî hana ev rêxistin çi dikin? Yanî. Ev ê got ser erdê alîkariyê rojane, roj alîkariyê ku nabe rawestin. Yanî heger rawestin wê bandorê li jiyana xelkê bike. Dahatên wan yên ji bo ku li van projeyan xerc bikin ji ku tên niha di vê qonaxê de? Heçî kesê ku dahatên wan ji alîkariya Amerîka ke doner karê xwe rawistaye. Tevahî? Tevahî. Dimênê digerin ke alîkar donerekî dî yan kesna dî welatna dî dewlemend alîkar bin. Kesek hene yanî ez zanim ji ber ku di dosyaya Sûriyê de wek bîskan te jî got Amerîka ya herî mezin bû lê hinek welatên din jî hene alîkariyê welatê Ferensî, Brîtanya, Almanya yan jî welatê Kendavê em bêjin Erebistana Siûdî. Belê giştî welatên demokratîk in weke Almanya, Fransa, Holanda ew ev welat in. Lê Ev welatana berê ne Amerîka ne bi tenê ye. Ev welatana jî gotiye em ê budceya xwe birin. Yanî ew jî kêm dikin. Yanî girêdana wê bi ya Amerîka ve heye? Na nexêr. Ji berê ve yani 2024 ve berî rêveberiya Trump bê îsal were ser rêveberiyê Wa gotiye em ê pênc salê pêş de em hinde pera mê hinde milyar mê qut kin. Balkêş e lê kek Îmad em werin li ser Rojava. Yanî Rojava heval benda herî nêzîk in Hêzên Sûriye Demokratîk heval benda herî nêzîk ya Amerîka di şerê dijî terorê de şerê dijî DAIŞ de. Helbet ew alîkarî Belkî hayê te jê heye eger hatibe rawestandin ya leşkerî? Hate rawestandin lê dîsa pirdewam kir weke Blomont. Belê. Yê Blomont yê xizmet xizmetê dikirin li kampa Holê hate rawestandin lê metirsîke mezin hebû kes nikarê şûna wa bigire yan xizmetê bike. Vegerandin dîsa. Vegerandin dîsa. Yani Tenê li kampa Holê? Bawer e belê kampa Holê yê kampên din yan pena koçberê min din yê digo derandorê Rojava ne rûniştî ne min ne bawer e alîkarî digihê we. Neteweyên Yekbûyî tiştek gotiye di vê derbarê de yanî UN li wir e li ser erdê ye gelek kar dikin û nuha hikûmeteke nû li Şamê heye gelo planek Awarte ya Neteweyên Yekbûyî heye ku di vê qonaxê de dest pê bike heta ku wê valahî ew valahî were dagirtin. Heya min baş jê nîne bê UN îro weke dibê çi dibêjin contingency planeke xwe çi dikin. Lê rastî ez nikarim vê pirsiva vê Na, na, baş e, baş e. Ji ber ku ev pirs tê kirin niha wekû te destpêkê de jî got gelek xelk Çi li kampa û li derveyî kampa jiyana wan yan hebûna wan li ser vê alîkariyê ye. Eger alîkarî raweste gelo alternatîf çi ne? Ji ber wilo yanî pirsa pirsa ku her kes niha dike baş e ev rêxistinên ku ev 10 sal in bêtirî 10 sala yê li çê Amerîkî û yê yê xwecihî jî yê lokal ku piştgiriya Amerîka werdigirin wê çi bikin di vê qonaxê de gelo wê li kesnî din bigerin? Gelo planek ji wan re hatiye dayîn ya jî li Sûriyê wê rewşeke din were holê? Piştî em bêjin ev lê veger bi dawî bû û 90 roj bi dawî bûn û Amerîka got em ê em ê biryarekê di vê derbarê bistînin. Rast e ew rêxistinê yê ku li Sûriyê kar dikin Nikarin tiştekî bikin ji ber ku yê ku alîkarî ji Amerîka distandin nikarin tiştekî bikin ji ber ku nikarin karê xwe bikin bes dikarin li donerekî dî bigerin. Donerê wekî Elmanya, welatên Ewropî yan welatên cîranê Sûrî ke bi giştî em taybetî welatên Golf yanî welatên Siûdî, Îmarat û Qeter wan e. Heger ew karî lê Lê uxtê ew karî bidin rêveberiya Trump bijê polîsiyan pêk tê. Yani uxtê pêwîst nakî de ez alîkariyê bidim. Yani vêje metirsî jî wê jî wê dirê jî heye. Ew welatên Ewropî jî yan welatên em bêjin yê dewlemend yê Ereb heger alîkariyê bikin îda Trump bêje polîsiyan pêk tê, ez ne pêwîst alîkariyan bila ew alîkariyê bikin. Bêje kes xwe nade pêş. Belê, rast e. Helbet em ê li bendî wê bin mijar dûdirêj û aloz e û em ê li roj û hefteyên bê de em ê nas bikin ka wê çê bibe. Birêz Îmad Hac, çalakvan û karmendê mirovahî gelek spas li stûdyo tu bi me re beşdar bû, te ev şirove û têbînî pêşkêş kirin. Spas.